Silav û dem baş bînerên Ajansa Xanî em li ser rûbarê Avaşîn nahiya Şêlazê ne. Her wekû ya diyar evro da kernevalekê mezin yê werzişî yê berîkanên bijin ser rûbarê Avaşîn yê melevaniya û dîsa çendîn yariyên dîtir li vêret hêne encam dan. Ji bo zanyariyên zêdetir nûke da Murad Mihemed kargirê Navenda Bala ya Yeketiya Lawên Demokrata Kurdistanê li Amêdiyê diyar me da bizanîn ku merem ji encamdana vê çalakiyê çi ye kak Murad. Ev demê te baş bî bizanîn ev çalakî eger tu pitir zanyariyê bide me dîsa jî merem ji encamdana evê çalakiyê çi ye. Zor spas bi hingê bi xêr bên ser çavan ke evrika pişikdar bûn digel me. Bi helkefta 16 tebaxê damezrandina parta me, Parta Demokrata Kurdistanê em wek navenda bala Yeketiya Lawan li Amêdiyê, navenda çalakî pêgihandina lawan li Gulan Şêladizê em rabûne bi karnavalekê werzişî yariyet avê li evro li Şêladizê em ê dikein ser rîbarê Avaşîn. Ev karnavalê me pêk hêtin ji yariyet melevaniya yêt belema xwe havêtin li ser cisrî û heman dem jî da melevanîkirin bin avê ve çendê tûşê vekêşî. Bele. Ji serkeftiyên yekê dîsa bijin di hine xelatkirinê dîsa kîşin kîşan bijin lanên peywendîdanên hikûmî li vê re pişikdar bûyne. Bele. Serkeftiyet êkê duyê me lijneka pêk înan, lijna me jî ji Xewasa hatiye pêk înan. Xewas nukeyê li gel me bi hevkarî gel berevaniya bajarî li vêrê li Şêladizê bi hevkarin gel me. Spas bo amadebûna û piştevaniya we li gel me. Dam û dezgehê mêrî jî amade ne, rêveberê nahiye û berpirsê hizbî hikûmî bi tekîd dê serkeftiyê yekê û duyê dihêne xelatkirin. Ev jî dê bîte piştevanek û handarekê baş bo xelkê deverê ew ê evrûke şên bimine serkeftiyê têkê sibehê di qaremaniyê parêzgehê jî de em vo gencê xelkê me yê şêr re dizê pişikdar bin tu wa yariyê de ew ê li parêzgeha Duhokê jî misteqbelan bihêne kirin. Bijîn ev çende berçav wergirtiye ku ser rîbarê Avaşîn ku metirsiya xendiqîna hindek ji van bijin genc û lawan hebîte ve ku tîmên niqomvaniyê û tîmên bijin layanên peywendîdar vê re hazir bin eger metirsiyek hebît li ser bijin ku haletekê bijin ku metirsiyan de hebîtin ya xendiqînê hebît. Belê dûpat keyne ve me berê em hat dest pîvaniyê yarîya bikeyn me keşfeka kirî gel bajêrvaniya li vêrê li şêla dizê. Xewas nûkeyê li gel me heyne. Xewasêt me her tîma me ne yê nav avê de berdewam in. Ew lijna bilind in jî teman dem jî de. Me kar li ser hindê kiriye kanê ev rûke ev berîkana me bi karnevale bi ciwantirîn şêwe bihête belavkirin û xelkê me keyfxweşiyeke xwe ji ser vê avê borînîtin û heta nûke çi kêşe çênebin elhamdulillah. Zor spas bû kak Mirad Mihemed kargêrê Navenda Bala Yeketiya Lawên Demokrata Kurdistanê Amêdiyê ku tu gel me dabûy. Spas spas. Belê bîneran her wekû kak Murad me da diyarkirinê ev çalakî henê bi helkefta 16 tebaxê ye dihête encamdanê. Dîsa bijin çendîn yarî di vê re têne encamdan ji wan yariya bijin melevanî dîsa bijin yariya beleman hevrik bijin melevaniyan dîsa jî çendîn yariyên dîtir li vê re têne encamdanê ku nike da her wekû tu wêneyê da diyar tu wêneyê da diyar ev bijin Ev çalakî ev yariyê ha dest pê hatiye kirin dîsa jî ta ku demjimêr 5 bijin dêt berdewam in dîsa jî serkeftiyên êkê li evê çalakiyê dihêne xelatkirinê. Belê her wek got wêneyê de diyar bijin ev çalakî henê ji layê navenda çalakî û pêgehandina lawên Amêdiyê û nahiya Şêlazê hête rêkxistin ku berîkane û yariyên curawcur in li ser rûbarê Avaşîn nahiya Şêladizê hête encamdan. Dîsa jî ji bo me re muhinde ye ku bijin çendîn genc û lawên xudanşiyan di barê melevaniyan de li nahiya Şêlazê hene ku evan yariyan encam didin. Dîsa jî bijin ku ev berîkane pêk dihin ji hajotina beleman dîsa berîkana melevaniyan û her dîsa berîkana xweniqokirina li bin avê dîsa yariya bijin neks û xwe tavêtina di pira avaşîn de li geliyê rêkan nahiya Şêladizê. Belê her wek di wêneyê de diyar bijin ev çalakiye dest pê hatiye kirin. Nûke de bijin ev çalakiye ya berdewam e ji layê navenda çalakî pêgihanda lawên Amêdiyê û Nahiya Şêrazê ku serkeftîn êkê yên vê yariyê dihêne xelatkirin. Belê her wekû tu wêneyê da diyar me da diyarkirinê ku ew dîmahî ew zanyarî bûn li ser rêveçûna avê çalakiyê ku nûke da bijin ev çalakiya werzişî ya kernavalê werzişî li nahiya Şêlazê ya berdewam e û dîsa bijin çendîn yarî dest pê hatine kirin nimayîn jî berdewam in. Belê ev e dawî ew zanyarî bûn li ser çalakiya kernavala werzişî li nahiya Şêlazê.